Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê ji Tirkiyê dixwaze demildest hêrişên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê bide te rawestandin. Di hember de ji Hesedê dixwazin ku rewşê aloztir nekin. Lê xuya ye evrûke hindek arasteyên şer hatine guhertin. Hesedê jî berûvajî hêriş li ser komên çekdarên ser bi Tirkiya ve kirine. Hevkarê xwe Hesen Kako ji Pirsûsê werdigirim, li nêzîkî sinorê Rojavayê Kurdistanê ye. Rewşa herî dawî çi ye, dengê topan dibihîsî yan ne, ji ber ku heta niha jî hêriş berdewam in ji hêla Tirkiyê ve bû ser Rojavayê Kurdistanê. Silavê man halê hazir dengê topa em ne nabihîsin. Bi rastî îro me hîç dengê topa nebihîstiye li vê xala ku em lê lewra em li Pirsûsê ne li muqabilê bajarê Kobanê ne. Serê sibê hindek mij gelek zêde hebû lê belê niha ew mij hindekê cihê xwe ji sahiyê re vekiriye. Niha hindek hewa piçek din sahîtir bûye li vê derê. Gava din şivanek bi keriyek pez li vê derê re derbas bû. Îman em hinekê li gel wî axivîn pezê xwe dianiye diçêrîne ew jî dibêje Îro na lê belê rojên derbas bûyî car cara dengê topa, dengên gumêniyên topa ji vê derê dihate ber guhê wî bi vî rengî her wiha. Di halê hazir li em car cara li ser vê xetê em dema ku digerin jî îman em li vi tevgereke serbazî li erdê li bejahî an li zemînê em nabînin lê belê Tirkiye li gorî ragihandina rayedarên Tirkiye hem Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hem jî Wezîrê Berevaniya Tirkiye Hulusî Akar ew dixwazin ku anku peyama didin ku dê operasyoneke ji zemînî ve jî dê dest pê bikin. Halê hazir her Celaplus, Îdlib, Bab, Ezaz, Serêkaniyê, Girê Spî, Efrîn ji xwe di jêr kontrola hêzên ser bi Tirkiye ve de ye. Ew niha dixwazin van deverên din ku yê destnîşankirin yek ji wan jî Kobanî ye, Tel Rifat e. Van deveran jî têxin bin kontrola xwe. Lê belê te jî di nûçeya de got îman hêzên Hevpeymana Navdewletî halê hazir dijayetiya xwe li dijî vê operasyona bejahî ya Tirkiye û yên hewayî bi awayeke zelaltir, bi awayeke aşkeretir hertînin ziman. Herî dawî Amerîka Rûsya daxuyaniyên di wan daxuyaniyên xwe de ragihandibû ku ew li dijî van operasyonê ne. Herî dawî Misrê jî ji Wezareta Derve ya Misrê jî daxuyaniyek li hemberî van êrişên Tirkiye hate ragihandin ne tenê behsa Sûrî û Rojava lê her wiha Iraqê jî hate gotin di daxuyaniya Wezareta Karûbarên Derve ya Misrê de. Halê hazir li vê derê rewş bi vî rengî ye, rewş hineke aram û asayî xuya dike, bêdengiyek heye ya rastê. Tu emare û nîşane li vê derê xuya nakin yê ku ji bo operasyoneke bejahî. Lê belê hêjayê gotinê ku em bibêjin îman niha ev li hem li aliyê Efrînê li aliyê Serê Kaniyê Girê Spî anku Cerablus û Ezaz û li wan herêman ew artêşa millî ya Sûrî tê gotin ku ew di amadebaşiyeke de ji bo vê operasyonê her wiha ferman ji bo wan çûne. Ew hazir in ji bo operasyoneke ji bejahî û her wiha ji xwe tê gotin ku ew halê hazir Tirkiye bi hêzeke zêde ya serbazî ji aliyê ji bejahî ve her nakeve wê derê, naçe wê derê. Weke din di van baregehê serbazî yên ku li ser sînor de yên Tirkiye de ku em niha bi çavê xwe dibînin, li wê derê jî hêzan serbazî ji xwe ji 2015 ve li vê derê ne her roj bi roj hejmara hatibû zêdekirin jî ji bilî wê van roja wisa em bêjin karwaneke serbazî ji cihekê bû veguhestina wê ji bo ciheke din bi rastî halê hazir li vê derê rewşek bi wî rengî tune ye lê belê li gorî zanyarên tên ber destê me jî Tirkiye hem ji hewa hem jî bi topan bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê binkeyên gaz û petrol û elektrîk û bi vî rengî her wiha dike armanc topbaran dike. Lê belê rewşa dawî halê hazir li vê xala ku em lê aram xuya dike, sakîn xuya dike. Hesen Kako ji Pirsûsê dest xweş.